Dem baş xwendekarên hêja. Wana me îro ji beşa pêncayê wana şeşayê refê deha pelê 201 ji xwe di beşa gometrîka analîzî de ye. Îro em ê nas bikin ka dûrahiya xalekê ji rastekekê re em ê çawa nas bikin. Dûrahiya çi xalekê, dûrahiya xalekê ji kê ji rastekekê. Baş e em ê ji xwe re rastekekê bibin. Bila rastekek cem me hebe, delta. Ji xwe awayê wê giştî berê hûn dizanin. A, X, zêdek Y, BY, BY, zêdek C yeksanî sifrê ye. Ji xwe bi mercê ku A, B bi hevdû re ne sifir bin. Ev hevkêşa a çi a xalekê. Em di anka di koordînatê de vê hevkêşê û vê rastekê jî nîşan bikin û birisimînin bala xwe bidinê. Ev koordînata me ye. Koordînata me x dabir x e, y dabir y e û ev jî o ye. Rasteka me jî ev e. Bela ev be, bala xwe bidinê ev rasteka me a ku navê wê kî ye delta ye. Ji xwe em çi dixwazin em dûrahiya xalekê. Werim ê ji xwe re xalekê jî bibin bela a, bela a xalek be a xalek be ji xwe cotê wê rêzkirî x a ye û y a ye. Xaleke di hundirê vê koordînatê de. Bela xala a a li vê derkê be ev xala me a ye. Êxistina xala A, êxistina wê li ser vê rastekê bela xala çi be? B. Û xala B jî êxistina wê yê bira X'ê B û Y'ê B be. Ji xwe em dizanin ku tîra tîra tîk li ser vê rastekê tîra tîk Li ser vê rastekê neyê tîra tîk e. Demekî bera tîra wê tîk jî bera tîra wê tîk jî ne cotê wê rêzkirî a û b bin. Ji xwe em çi dixwazin? Em vê dûrahiya hanê dixwazin. A vê dûrahiyê. Dûrahiya di navbera Ji xwe ev jî êxistin e û êxistin jî çilo yê? Tîk. Dûrahiya di navbera xala A û çi û rasteka delta de. Xweşik bala xwe bidin vî tişî hûn ê bibînin ku dê rastekê rastinhev hene. Bala xwe bidê rasteka A be û çi û ne. Yan di tîrê yan di tîrê çi rastin hev hene. Baş e ev tîrê hanê wek hûn dibînin ji ber ku ji ber ku rast in hev in wê çilo bin wê girêdayî xêzikî bin bi hevdû re. Û berê em dizanin di tîrê girêdayî xêzikî bi hevdû re çawa ne yek ji wan ji a din çêdibe bi hevdana hejmarekî rast re. Wê demê em dikarin wilo bêjin tîra a be girêdayî xêzikî bi kê re bi tîra ne re. Li gorî ku ke Hejmarek çi be rast be ji bilî sifr. Ev girêdana xêzikî di nabêna çend tîra de di tîra de a be û çi û ne. Ji xwe ev me hejmarek hevdanî nekiriye çi derketiye a be derketiye ji ber wilo em vê girêdana xêzikî di navbera wan de hene. Baş e li gorî li gorî pêkhateyê ê tîra tîra a be Me çilo dinivîsand? Gava me digot X'ê dawiya wê kêmî X'ê destpêka wê li ser A'yê ji xwe ev kordîne kordînak lihevhatiyê jî A'ya wê heye û C'ya wê heye kordîne çi ne ê lihevhatî ne. Berdewam, zêdek. Dîsa wayê wê, wayê dawiya wê, kêmekî wayê destpêka wê li ser ku li ser cey. Yeksan. Ji xwe kê ba me yê û nirxê nirxê tîra tîk hava yê kî ne a û b ne. Ev jî teşeya vê girêdana xêzikî. Em dikarin vêna berdewam bikin û em kê çilo bikin belavî vêna bikin. Wê bibe kê hevdanî a ew jî li ser tîra a yê, zêdek kê hevdanî b yê û ew jî li ser tîra c yê. Li gorî yeksaniya di navbêna du tîran de, ji xwe me berê jî ev bir bû, ger du tîr yeksan bin, wê pêkhateyê wê li ser tîra A yê wek pêkhateya A din li ser tîra û li ser J yê jî. Bala xwe bidinê ev pêkhata hanê li ser A yê yê, ev pêkhata hanê li ser A yê yê. Wê demê wê Xê B kêmek Xê A yê wê yeksanî kê bin? Kê hevdanî A. Wayê wan jî, bala xwe bidê, wayê wan ê ku li ser C'yê jî wê wek hev bin. Wayê B'yê kêmek wayê A'yê yeksanî kê be, kê hevdanî be. Ji her yekê ji vana mere kare tişkî nas bike. Bala xwe bidinê em dikarin vêna bibin aliyê din, wê bibe X'ê be yê yeksanî. Yeksanî çi ye? Yeksanî kê hevdanî ayê zêdek êksê ayê. Li vir jî em dikarin vêna nas bikin, wayê beyê wê çi be? Wê kê hevdanî beyê be zêdek wayê ayê. Ez ji bo çi vana nas dikim? Ji ber ku bê xaleke ji xalê kê yê ji xalê rasteka delta yê. Bê xaleke ji xalê rasteka delta. Wê demê cotên rêzkirî ê be yê wê vê hevkêşa delta bi cî bike. Bê cotê wê rêzkirî ev in û ji xwe hevkêşa delta jî ev e. Wê ev cotê rêzkirî vê hevkêşê bi cî bike. Were bala xwe bidinê wê bibe A. Hevdanî, Xê be yê. Bala xwe bidin me Xê be yê danî şûna Xê. Zêdek, bê, dûra, ji bedêla wayê zêdeyînim wayê bê yê. Ez ê wayê bê yê pê bi cî bikim. Zêdekî se û bû sifr. We bala xwe daye anka Xê be yê û wayê be yê me li vir dîtin. Yanî evana ji bo Vê na ji me re lazim e. Werin em ê wana bi cî bikin di vir de. Wê bibe A. Kevana xwe vekim. Eksa B'yê çi ye? K hevdan A zêdekî eksê A. Komkirin B Wayê B'yê çi ye? Ev e. K hevdanî B zêdek wayî A'yê. Wez ê berdewam bikim zêdek C'yê yeksanî sifr. Wê demê ez karim dîsa belavkirinê çêkim, wê bibe A K fî A. Yanî K A fî K, A hevdan K hevdan A. Wê bibe A dam hevdanî K yê. Zêdek. Wê dîsa bibe A hevdanî X'ê A yê. Zêdek. Bala xwe bidin bê hevdanî kê hevdanî bê wê bibe bê dam hevdanî kê yê. Zêdek wê bibe bê hevdanî wayê ayê û ev jî ce yeksanî sifrê. Got xweşik bala xwe bidê yê. Bala xwe bidinê a li vê derkê kê wekî faktora hevbeş bi me re xuya dike. Wekî faktora hevbeş em dikarin K'yê derxin wekî faktora hevbeş wê bimîne A dam zêdekî B dam di ve derkî de. Ji xwe evana her du pêkhate wek hev dimînin, hewlo dimînin. Ev man wek xwe. Wekî hevkêşe. Wekî hevkêşe ez dikarim van pêkhata hema bibim aliyê din ji hevkêşê, ez ê rajim wana bi hevdû re hemû û ez ê. Bibim aliyê din. Wê bibe kê A dam zêdek B dam yeksanî ji xwe wê hevkêşa wê hêmaya wê bê guhertin. Ez ê wêna hemî wekî bi hevdûr wekî pêkhatakê bibim alî wî alî. A Xê Ayê zêdek B Yê Ayê zêdek C û ji xwe hat aliyê vî alî ev pêketanî. Anka ez ê wek hevkêşakê ez dixwazim kê nas bikim. Wê çawa bibe? Wê ev aliyê hanê hemû avaya ev aliyê hanê bala xwe bidinê wê belavî qatê keyê bibin. Qatê keyê kî yê? A dam û B dam. Bi vî rengî min xwe giyand giyand nirxekî ji keyê re. Ji alîkî din jî bala xwe bidê ji alîkî din em dikarin çi bikin? Ji ber ku eva ya girêdana xêzikî ye, ji ber ku A B yeksanî K hevdanî ne girêdanek xêzikî ye, Ez dikarim ji wan re dirêjahîkê gometrî bibim, dirêjahiya wan. Dirêjahiya AB yeksanî dirêjahiya K hevdanî dirêjahiya N. Ji xwe dirêjahiya AB ev e. A ku em lê digerin. Werin em ê wekî sembolekî bidênê em navê bikin çi? Atş. Em navê vê na bikin Atş. Yeksan. Ji xwe nirxê mutleq ji kê re bala xwe bidê. Nirxê mutleq ji kê re vê nîgetîv dike pozîtîv. Û ji xwe her dimîne nirxê mutleq ji vê bikaranînê re ji ber belkî ev karanîn jî derkeve nîgetîv. Nirxê mutleq jê re lazim e ji ber evaya dirêjahîk gometrîkî ye. Wê wilo bibe nirxê mutleq ji A Nirxê mutleq ji A Nirxê mutleq ji A X A re zêdek B Y A re zêdek C. Hevdanî bala xwe bidê belavî A dam zêdek B dam. Ji xwe evaya ev kî bû evaya ev kê bû? Dirêjahiya kê me dît. Hîna li cem me çima yê dirêjahiya ne hevdanî hevdanî dirêjahiya ne. Ji xwe ne wek hûn dizanin evaya tîra tîkî ye. Dirêjahiya her tîrekî tîkî Ku X'ê wê Y'ê wê naskirî be, kokdama dama kokdama kombûna dama her duayî. Yanî a bi vî rengî kokdama dama her du pêkhate ye. Ji bo ku ez ji vê kokdamê xilas bim, ez dikarim hevdan û parî kokdamê bikim. Yanî ez wilo bikim. Adam zêdek bêdam belavî kokdam Adam zêdek bêdam. Evaya wê ji mij kokdama jor xelas ke. Wê bibe ev dûrahiya hanê yeksanî. Bala xwe bide ew ê çawa bibe. Nirxê mutleq ji AX A re û BY A re zêdek C. Bala xwe bide li vir wê çawa bibe. Ji xwe yê kokdam kokdam ev her du wê çi bidime? Wê adam zêdek bêdam bidime û bi vê re wê bê sadekirin. Wê bimîne adam zêdek bêdam. Û bi vî şeklî em xwe digînin rêgezekê, ew rêgez rêgeza dûrahiyê ye. Pir wê alî te bike ji bo ku tu dûrahiya xalekê ji ku ji rastekekê nas bike. Bala xwe bidin me anka mînakekê ser çêkin ha. Mînak. Em ê rastekekê ji xwe re birisimînin. Ev rasteka me yê. Bela delta be. Ji xwe wekî em dizanin rastek hevkêşa wê heyî. Werin me bi hevdûr hevkêşa wê deynin. Sê x zêdek Çar y kêmek di do yeksanî sifir. Ev çi ye vaya? Ev hevkêşe ye. Û ev jî hevkêşa delta yê. Em ê ji xwe re xalekê jî bibin, bere xala me A hal vê derkê be. Ji xwe xal jî gerekî cotê wê rêzkirî naskirî bin. Nîgetîv yek û çi û di du. Em çi dixwazin? Em dûrahiya di navbera vê xalê, em dûrahiya di navbera vê xalê û rastekê dixwazin. Yanî em vê nadixwazin. Ji xwe li gora rêgezê em dikarin rêgezê bi kar bînin wê encam mer derkeve. Were. Rêgez dibe çi? Dibe dûrahî, yeksanî, nirxê mutleq ji A eksê A re, zêdek B yê A re, zêdek C. Ji xwe belavî kokdama dama A zêdek dama B. Wekî nirx, bala xwe bidine aka wê dûrahî çawa derke. A, em ê a ji ku bînin? A em ê ji hevkêşa, ji hevkêşa rastekê bînin. A, a ev a ye. Sisê ye. Sisê. Hevdanî. Eksê a ye, ev eksê a ye. Bala xwe bidinê, a, a, a ev eksê a ye. Hevdanî, negatîv, yek. Zêdek. Bê, ez ê bêj ku bînim, a ev bê. Qatê kê ê wayê. Çar, hevdanî, ez ê wayê ayê ji ku bînim, ev wayê ayê. Di do. Ji xwe zêdek ce, ce jî a ev aya yê. Wê bibe negatîv di do. Nirxê mutleq. Û ev jî kokdam a. Ji xwe a dam bê dam yanî ev û ev. Yanî dama sisiya çi qeyseyê neh zêdek dama çara çi qeyseyê 16. Wê demê dûrahî dibe wilo. Hevdana van çi didime nîgetîv sisê. Hevdana van çi didime heşt û ev jî nîgetîv di du. Di kokdamê de wê 25 bi me xuya bike ji ber neh û 16 dibi çi qeys 25. Wê demê wê dûrahî wilo bibe. Werin em ê encama vana derxin. Ji xwe evaya nîgetîv di du û nîgetîv sisê dibe nîgetîv pênc. Nîgetîv pênc û pozîtîv heşt dibe pênc. Sisê bibûrînin sisê û pozîtîv e. Û ev jî dibe pênc. Ji xwe nirxê mutleq ji pozîtîv re pozîtîv e û wisa em xwe digînin dûrahiya di navbera xala E de û rastaka delta de. Şagirtên hêja em wisa digihên dawiya wana xwe bimînin di xweşiyê de.